Kesê ku dixwazin zanibin Kurd kî ne, dîroka Kurdî zanibin, Kurd ji ku hatine, ser Kurda baştir bizanibin, êdî ti hece nema. Kitabên ê Kurdî cem te mutewefir hene? Belê. Hê pir bi erebî ne, lê hinek wan jî bi tîpê latînî jî hene. Tarîx Kurdistan, القضية الكردية في تركيا، المسألة الكردية في العراق المعاصر مثلا، ev الآثار الكاملة توفيق وهبي بيك، ev jî كردستان في العهد العثماني، kitêba Durrî Ewnî ye li Ekrad. Durrî Ewnî ev rojnamevanek Misrî ye, Kurd bû. Keça Mihemed Elî Ewnî ye. Mihemed Elî Ewnî musteşarê ê Melik Farûq bû. Kurd bû. Melik tamam Kurd bû. Melik Farûq xwe jî Kurd bû. Selaletê ew ê Mihemed Elî Paşa, Mihemed Elî Paşa jî ew jî Kurdê Diyarbekirê. Mihemed Elî Ewnî ew jî Diyarbekirê ye û ji Kurd ji Misirê zewicî ji Seîd Durrî Ewnî keça wî ye. Yek ji kitêbê gelekî muhim, gelekî girîng di dîroka Kurd û Kurdistanê de ev kitêbe hene. Xulaset Tarîx el-Kurd ve Kurdistan min eqdem el-usûr el-tarîxîye heta el-an. Mihemed Emîn Zekî ev kitêbe han bi bi zimanê Kurdî bi lehceya Soranî nivîsandibû. Mihemed Elî Ewnî wê me behs kirî. Wî Musteşarê Melek Farûq. Belê wî terceme kir, wî wergerand zimanê Erebî. Ev jî rêzimana Kurdî Almanî. Ew yek bi Kurdî zanibe wê fêrî rêzimanê Almanî bibe, qewaid luxel Almanî. Û yekî Almanî zanibe wê fêrî zimanê Kurdî bibe, qewaid. Ew jî gelekî xweş e. Mamosta Selaheddîn macistêr di ilmê luxat do, ilmê îstişraq do û ilûm îslamî do macistêr di herseke do biriye. Û kesê ku dixwaze hîsên cuda hîs bike, werin kîtabxaneyê xalê min Selaheddîn Sîdo. Di vê kîtabxanê de, di nav kitaba de tu hîs dikî ku sankî tu derê zemanekî din, di nav çîrok de, di nav dîrokê de, di nav felsefeyê de, di nav îqtîsadê de, ekonomî. Her kesî tewsiye dikim ku were kîtabxanê him kanê kitaba jî be, him kanê hîsên cuda hîs bike. Kesên li Amerîka, kesên li Kanada, li Ewropa, li her bajarê li Ewropa dikarin ser WhatsApp ji xwelî min, xwelî Selah, mamoste Selaheddîn Sîdo dikarin jê re binivîsînin, him ji bo kitaba, him ji bo si'r, him jî ji bo şehn. Gelek spas dikim, ser çawa.